Slava rejwera hevalno em dixwazin li ser gotina pêşiya. Bi rastî em îro jî nihêrin gotinê pêşiya çi dibêjin. Her tiştê wan jî rast e. Di jiyana me de em kîjan dipeyivin, nava wan peyivê xwe de em gotinê pêşiya dibêjin. Pêşiyê me gotinê gelek xweş me re gotine. Gotinê wan tev jî ji me re dîrokî ne. Dibêje jin bixwazê dikarê dîwar bîne xwarê. Pêşiyê me wiha dibêjin roja dihere ve nagere. Bi rastî wiha di jiyana me de jî wisa. Mirovkî ku herê xwe ji me dûrixê ji me biqetê vegerê jî ew vegerandin bîna berê nîne. Tiştê ku me jiyan kirî, bangora xwe ser me çêkirî, tiştê ku derbas bûyî, dîsa jî em bînin wan tişta bikin wekî berê nabe. Pêşiyê me wiha dibêjin keça bêbav wekî çiyayê bêav. Ti keç bêbav nabe. Di dilê tevê keça da jî bavê wan hey. Di jiyana wan da dixwazin ku kesê ku kevê jiyana wan wekî bavê wan be. Bav ji keça re pîr û bawerî xurtbûn e. Keça ku piştê xwe dide bavê xwe xort dibîne li ser piyê xwe disekine nava civakê de. Keç girêdayê bavan e. Bav jê re wekî çiyay. Keç hez dike pişta xwe bide wî çiyayê di jiyana xwe de bimişe. Dîsa pêşiyê me wiha dibêjin dest li ser desta hetanî esmanê hefta. Bi rastî ku meriv dest bide hevdû, meriv mezin dibe. Meriv bilind dibe hetanî ber esman. Ê ku meriva mezin dikê, yekîtî û destdayîna hevdû ye. Îro hûn hemberî neyar li hemberî xerabiyê, li hemberî nebaşiyê dest bidin hevdû, hûn mezin dibin. Ti kes nikarê pişta we bide xwarê. Ew destgirtina we ya hevdû, mezinatiya we yekîtiya we dide nîşandayîn. Dîsa pêşiyê me wiha dibêjin nefs kafir e, lêbelê helal şîrîn e. Evê ku meriva dixîne nefs e. Nefs neyarê mezin e. Evê ku te divê îxanetê, evê ku te li hemberî te dikê neyar, evê ku te dixîne nefsa tê. Nefs neyarê mezin e. Lêbelê tiştê ku meriv helalî bike, bi helalî jiyanî bikî, bi rastî tu jiyan bikî, tu bi rastiya xwe re bimeşî, ew şekir e. Pêşiyê me wiha dibêjin pişta xwe ku meriv bi destê xwe nexwerîne ew xurandin naçe. Karê ku tu bi destê xwe nekî, jiyana ku tu bi destê xwe nedî ava kirin, tu li ser piyê xwe nesekînî, kesî ku ji te re jiyankî ava bike, kesî ku karê te bike, ew bîna te nabe. Dîsa pêşiyê me wiha dibêjin wextê ku masî dikeve torê aqilê wî tê serê. Lêbelê em jî wisanin. Tişkî ku nê serê me, aqilê me nayê serê me. Tişkî ku me dikişîne ber piyê xwe, hêja aqilê me tê serê me. Em jî bîna masiyênin. Hetanî em nekevin torê, hetanî tişkî nê serê me, em rastiya jiyanê jî fehm nakin. Dîsa pêşiyê me wiha dibêjin bira nehê te bi ser dehê wî keve. Lêbelê em kê dixwazin nehê kê bi ser dehê kê keve. Em tev jî hez dikin her tiştê me daha zêde vê. Bi ser êdin daha bikeve. Nehê me bi ser daha bikeve. Wê çaxê em ê li ku bibînin. Em dibêjin em û em. Bira deh di binê nehda bimîne.